Heyama çend rojane pilên germatiyê li Herêma Kurdistanê ber bi pilên herî berz çûyne û rojane ev pile berztir lê têdin û vê çendê jî kartîkên li ser rewşa tenduristê hewlatiyan kiriye, nexasme kesanên dan emir û zarokan. Li qeza Amêdiyê jî serarayê ku cihekê geşt û guzare lê pilên germatiyê zor berz bûyne û ji ber vê egerî jî rojane dehan zarok tûşî zikçûnê dibin. Ev car nojdarê taybetmend jî li dûr xweparistin ji germatiyê da ku tûşî nexweşiya nebin, rêkên xweparistinê dene diyarkirin. Bijîn xelk eger hindê pêdivî nebîtin ku bimînte li ber hetavê, xwe biparêzîtin hind tearûza hetavê neketin. Heta eger kesek hebît karê wî hetavê de bîtin yan ji derve bîtin, tişêt avê, şerbeta yanî sewaîla mefrûz zêde ketin, kemiya zêde wergirîtin. Nemînte li hindê ku îllek hest bi tihnê biketin heta avê vexwitin, belkî bilekis mawê havînê xaseten ku pilêtgermê zêde dibin, Mefrûz e heta ji heddê tebîî pitir ew heddê avê meselen evê pêdivî pitir vexwitin çikî ew dişte ji derve dê kar ketin. Mefrûz e xwe parêzî tişt hindê negehîte wî heddî. Eve jî dê hindê vexwirina ava zêde fêqî ew fêqiyê bi av gelek bixwit gelek vexwitin belku daxwe ji vê çendê bidete paş. Nûjdarekê bi sporê dil û hinavan jî diyar diketin ku pêtîviye ser hewlatiyan li demê berzbûna pilên germatiyê zor vexwarina avê bi kar bînin. Ya pêtiviye mirov xwe parêzît, xas wextê germê bije saet dehî nîvro heta saet sê saet çarê êvarî eger mirov şêt neçite ber ji derve çimku derecet heraretê gelek zêde ne. Piştî hingê jî lazim e pêtiviya ser me hemî em xwe parêzîn ji xwarinê Ev şirînahiya xas mesela wekî şerbetê wekî ev şirînahiyê bine egerê hindê ku zikçûn peyda bî demê pilêt germê zêde bîn û pêtiviya mirov ava paqiş lazim e kar bînit xwe bidite baş ev ava mirov zanit klor tê de nîne an ne ya paqij e ji derve mirov bînit mirov nizanit mezderê wê çi ye ava paqiş mirov kar bînit û Mirov ev tiştê dibine eger hinde zikçûn peyda bît xas wekî şirînahiya wekî min gotî mirov xwe jê bide baş belê. Salane ji ber berzbûna pilên germatiyê tenduristiya dehan hewlatiyan têk diçît. Lewra berdewam nûjdar jî rêkên xweparistinê dene diyar dikin. Lê sererayê şîretên nûjdaran bo hewlatiyan lê rojane dehan hewlatî nexasma zarok tûşî nexweşiya dibin. Îsam Abdurehman, Kenalê.